پشتی rizgarkirina Reqayê ji çekdarên Daişê êdî hemleyeke nû dest pê kiriye ew jî hemleya nûavakirina bajarê Reqayê ye. Rast e bajarekî nîvî zêdetir hatiye rûxandin û wekî tê zanîn şerrekî gelek dijwar zêdeyî 4 mehan dewam kir û çekdarên Daişê bajar bi tûnelan û kunan duhevdira qul kirine. Ji ber wê jî kar û barekî pir mezin pêwîst e ta got Reqa ji nû ve ava bibe. Erkê nûavakirinê Meclisa Sîvîl a Reqayê girte ser milê xwe. Gelek endizyarên Reqayê li hev kom bûne û nûavakirina bajarê xwe wekî erkekî hildane ser xwe. Endizyar ji bo pîlankirina nûavakirinê di liv û tevgerê dane. Rêjeya hilweşandinê gelek heta asteke ku em nikarin bêjin çend e, lijneya me niha lêkolînan divê derbarê de dike. Me bêhtirî planekê daye ber çavan. Niha em ê dest bi paqijkirina kavilan bikin. Lêberê divê manî bêne paqijkirin. Piştre em ê bingehên sereke û xizmetên giştî vegerînin bajêr. Dema mirov dikeve nav bajarê Reqayê rûxandin diyar û berçav e. Ji xwe Reqa parêzgehekî bakurî Sûriyaye derdora 400,000 kes têda jiyan dikin. û gelek alîkarî û kar pêwîst e ta got rûniştivanên bajêr vegerin. Meclisa Sîvîl a Reqayê tevî banga xwe heye ji bo alîkariya nûavakirina vî bajarî lê heta niha ti alîkariyekî cedî negîşte ber destê wan. Li gorî meclisê ji me re diyar kirî got pir sozên alîkariyê ji saziyên navnetewî hene. Lê ta niha pêk nehatine. Niha alîkariya getî werge mezin tune nezanî. Alîkariya ku me re soz dayî birnamecê stat ê Wizareta Xariciyê Emerîkî bû. Wana jî heta niha ti alîkariyên berçav heta niha heft aliyet dane me. Ew aliyetê dayî me jî gî ewanek kevnin ji Iraqê hîne. Me tiştekî eynî bîne wekî pereyên heta niha neş kesî silam bikirî neslandî. Ve her heft aliyetan hatine ji me re. Piştî ew qas şer û pevçûn di nav bajarê Reqayê da gelek wêran di nav bajêr de çêbûye û diyar e got projeya ji nû ve avakirinê nehêsane di nav van şert û mercên dijwar da. Mahmûd Balî, Dengê Amerîka, bajarê Reqayê.